Wênekêşê Kurd Mehm Artemet li Amedê bi navê Herka Heyatê pêşengeha fotografan darxist. Mehm digel ku li ser ziman û wêjeya Kurdî xwe li pêş xistiye, lê fotograf 10 salin beşek ji meziniya jiyana wî ye. Ew ji wanê ye, xweza her dem bala wî kişandiye. Derhêner Xelîl Uysal jî ji bo wî bûye motivasyona herî mezin a destpêka fotografan. Cara pêşîn bi makîneyek kompakt dest kişandina fotografan kiriye. Ji Bakurê Kurdistanê heta Rojhilatê ketiye ser rêyan. Jiyana Kurdistanê jî di makîneyê de jê re bûye arşîvek. Yani esas motivasyona min yan ji meraka min yan jî em bêjin mesela efsaneyek hebû bû min Xelîl Uysal yani pozeka wî hebû di destê wî de kamera hebû ew bala min dikişand min dixwast rojekê kamerekan hebe bi kamereka kompakt a hevalê xwe min bi dest pê kir paşê pismamê min destê wî de kamerek hebe ew her du bûne sebeb bo ku ez dest pê bikim bi salan ez pey makînekî ketim çê nebû axirî paşê ber bi salên 2013-14 em makînek kirî nêzîkî 10 salaya jî fotografa dikişînim û hingî ku taqetam hebe ez ê fotografa dikişînim. Biçûkiya însan di gerdûna mezin de konsepta pêşengeha Mehm Artemetê û wiha behsa hizra vê pêşengehê dike. Neh 10 sala ez li Bîngolê mam piraniya wêneyê min li Bîngolê hatine girtinê lê ez çar parçeyê Kurdistanê jî geriyame qismê Rojava ez karim bêjim ez derbasî gundek du gundê wana bûme lê Rojhilatê Rojava Başûr Bakur ez gişkî geriyame ji xênê wana gundên Azerbaycanê bigire hetanî Ermenistanê ji Ermenistan bigire hetanî Iraqê ji wir bigire hetanî em bêjin sînorê Afganistanê çiyayên Türkmenistanê İran hingî ji min hatiye ez geriyame. Yani konsepta pêşangehê biçûkiya însan di nava gerdûnê dinyaya mezin de yani însan weke xaleke biçûk çawa di dinyaya mezin firehta çi qasî biçûk e yani ew tirsnakbûna mezinbûna dinyayê cîhanê çawa li ser însan ava dibe. Konsepta wê ev e bi piranî rêne darin berin çîrokên mînîmal ên fotografîkin. Ji bo afirandinê her kesê nexwedan derfetînê wek hevin. Mehm jî bi otostopê li pey şopa jiyanê çûye. Mêvandariya Kurdan jî ji bo wî bûye sponsoriya herî mezin. Pêşengeha ku ji 20 fotografên rehin mezin ên birengî û bi dehan jî ên biçûk pêk tê li ser nexşeyek xeyalî jî hatiye xêzkirin û ev nexşe û foto şahidiya rêya wî dike. Adem Bulut kuratorê pêşengehê ye û wiha behsa konsepta Herka Heyatê dike. Fikreke wek nexşekî deket ba me mem li Bîngolê dest pê dike gera xwe bi çadira xwe hetanî sînorê Afganistanê diçe gelek selfiya û gelek fotografa dikişîne çend hezar fotoğraf kişandiye reqema wê ez bêjim pir e lê selfie jî gelek kişandibû me xwast ser nexşeyeke xeyalî em bêjin hem bajarê ku hatine gerin hem jî ser wê rêya dûr û dirêj me xwast em nexşeyeke xeyalî çê bikin û selfiyê mem jî lê zêde bikin. Ev jî drama hunermendek ye ku mesela fotoğrafê baş dikişîne lê nikare sûretê xwe bi wê makînê bigirî. Me xwast wê re jî hinekî ema bigîjine wê armancê jî. Helbet çadira Mehm jî beşek ji pêşengehê ji ber ku di sefera wî de çadira wî jê re bîye star. Ev pêşenge di heman demê de performansek zindiye jî. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.